Guhdarên ezîz îro em ê beşeke bernamaya xwe jinên navdar pêşkêşî li we bikin. Dîroka kevn û ya nûjên de gelek jinên kurdên navdar hene ku ji malbet, eşîr û gel re pêşengî, serokatî kirine. Ji bo pêşxistina çand û hunera kurdî jinên kurd ya Swêda berê jî bi taybet yên Ermenîstanê û Gurcistanê di hemû warê jiyanê pêş ketine û kedeke mezin jî dane. Baweriya me ev e ku paşe rojê de jî her jineke kurd wê ked û hewldana xwe bi serfirazîke mezin pêş ve bibe. Çi jî şertekî bingehîn yê serketinê ye. Yek ji van navdarên jin jî wênakêşan berbiçav Beso Peyole Cefarowa ye. Berî her tiştî werin em nasê xwe bidine wê. Çawa min got ev wênakêşeke navdar e. Xebatên vî cîhanê ji alî gelek kesên kurd û biyaniyan ve balkêşî tên şopandin. Şêwakar Beso Peyole 12 salê xwe de dest neqişkariyê kiriye. Beso Peyele dehê Îlonê sala 1943 li bajarê Tbîlîsî di maleke êzdiyên zehmetkêş de ji dayik bûye. Ev di maleke esilzade de mezin bûye û ev mal bi ewladên xwe yên şereze û jêhatî li nava bajêr di nava civakê de nav û hurmeteke mezin dest daniye. Ev mal bi wênakêşa berbiçav, doxdira navdar, du werzişvanê jîmnastîkê, dersdara hêjava eyan e. Bo wê Beso Xanim peyawleyê Aqûbê Beyndûrî û dayika wê Bêzê Mîrzoyeva Ortilî xwedî heft zarokên qîzîn bûn. Her yek ji wan xwendina bilind temam kiribûn û di nava civaka Gurcistanê ya Kurd de qedr û hurmetekî bilind dest danîne. Salên zarotî û qîzaniya Beso Xanim navbenda bajarê Tbîlîsî li kuça ya ser navê Grîboyêdowê li meheleke kemnar û pirmilet de derbas bûye. Çawa tê zanîn jiyanama Beso Xanim ya Efrandariyê de mamostaya wê ya dibistanê ya dersa neqişkarî Margo Polonîkaşwîlî roleke mezin lîstiye. Bi saya bandora wê bû keçe zên û fireset xwendina xwe li xwendingeha wênekêşiyê de berdewam kir. Sala 1967 Beso Peyale xwendixanaya ser navê Nîkoladze temam kir û hema vê salê tesmîlî Fakulteya Hunerzaniya Dekorasyê ya Akademiya Kurdistanê ya Dewletê ya Wênakêşiyê kir. Beso Xanim pey temamkirina zanîngehê Tiyatrona ya Mûsîkê û Komedya ya Dewletê ya ser navê Abaşîdzê çawa wênakêş dixebitî. Cara yekem ev salên 1972 û sala 1977 beşdara pêşengehê Respublikayê û navnetewayê bû. Janr û babetên Beso Peyale ya wênakêşî, portrê, xweza, natûrmort û wênayê tematîk in. Berhemên vê berfireyî hest û ramana rastiya jiyanê tîne ziman. Wê heta niha gelek wêne çêkirine. Xebatên wê begemiya tebeşewana qazanc kiriye. Efrandinê Beso Peyale cara yekem li dervayê welê di sala 1974 a li bajarên Dortmundê û Saarbrückenê ya Almanyê raberî temaşewana dikin. Sala 1981 ev bû endama Yektiya Wênakêşên Swêdistanê û endama Yektiya Wênakêşê Respublika Gurcistanê. Her wiha guhdarên delal xebatên Beso Peyale gele pîşengeyê bajarê Tbîlîsî Moskowê têne ragihandin. Cihê gotinê ye gelek xebatên Beso Xanim Galeriya Respublika Gurcistanê, Fondên Gurcistanê û Yektiya Sowêtê yê berê yên wênakêşiyê kirîne. Wê demê berhemên Beso Peyale di koleksiyonên şexsî ya moşoqên huneriyê Awistralyayê, Rûsyê, Îsraîlê, Fransiyayê, Almanyayê, Yûnanîstanê, Japanê, Ukraynayê, Tirkiyeyê, Belcîkê û li Amerîkayê danin. Sala 2002 Besa Peyale koçî Yûnanîstanê kir û sala 2004 vedigere tê Gurcistanê. Qîzek û du nebiyê wê yê delal hene. Wênakêşa jêhatî her wiha gobelîna çêdike û tevnê davêje. Hostayê destemel perçeyek ruhê xwe dike nava her efrandineke xwe. Berhemên vê tije hestên paqij û zelal, nazikayî û evîna jinaniyê ye. Cihê gotinê ye portrê kompozîsyê Beso Xanim bi neqş û awazên jiyandar, rengên dem û biharê postatiya cuda û taybet xemelîne. Bingeha nêrîna wê bi neqişkarî, bedewî û dilrehmî ye. Dema şopandina xebatên Beso Xanim beşer û morala mirova xweş dibe. Temaşevan niqûyî li dinya hezra wê ye dewlemend, dilovanî, humanîzm û rastiya jiyanê dibe. Hunermenda Kurd ya navdar Besî Cafarova ku salên dûr û dirêj Yûnanîstanê bû, sala par bi temamî vegeriya Gurcistanê û li bajarê xwe ya hezkirî de bi cî bû. Ew dixwaze êdî bajarê xwe de xizmetê bike. Besî xanim her wiha diyar kir ku wê her demê li xerîbî xwe xerîb didît û her roj bi êşa xerîbî û dûrketina ji welatê xwe dihesiya. Ev niha vegera xwe gelekî kêfxweş e û wê bikaribe ji her demê bêtir berheman bide. Vênakêş Besî Cafarova di hevpeyvînê de ji ber ecibandina wênayê wê kêfxweşiyê xwe anî ziman û got, Ez kêfxweş im ku bi vênayan hest û romana rastiyê tînim ziman. Berhemên min rengên hesê min in. Ez kêfxweş im ku min bi vênayên xwe daxwaz û hestên jinên me yê Kurd jî anî ziman û giyan li cîhanê. Û her wiha li hevpeyvînê de ser xebatên xwe û armanca xwe ya vênakêşiyê jî wiha axivî, Bi salan min vêna kişandin. Min xwest ku ez vê vênakêşiya xwe di xizmeta welêt û gelê xwe de bi kar bînim. Ez dixwazim welatê xwe Kurdistan berhemên xwe yên çand, hunerî, êş û trajediya gelê xwe bi taybet ya Şengalê bi cîhanê nasandin bidim. Ez ji axa ku lê dijîm ji Gurcistanê jî û gelê wî pir hez dikim. Gurcistan bi her tiştê xwe bandorek mezin ser min dike. Lê hemen demê de ez di bin bandora xweşikayên welat, çand û hunera axa kal û bavên xwe Kurdistanê û gelê xwe de me. Loma ez dixwazim van xweşikayan temaşevanê cîhanê re jî parve bikim. Dema ku ez dibînim ku vênayên min tên dîtin û bal dikişînin ez vê yekê pir kêfxweş dibim. Belê radîgdarên delal bihara îsal bajarê me re ne ku tenê rojê germ û xweş, hêviyê û gumanê nû her wiha gelek bûyarên balkêş xwe re anîn. Roja heştê Adarê pîşengeya du şêwekarên jin yê Kurdên Êzidî Besê Cafarova û Lamara Mîrangê di mehela bajarê Tbîlîsiyê kevnar di Art Cafê de hat sazkirin. Cihê dilşadbûnê ye ku ev pîşenge di rojeke nav û nîşan, roja cejna bedev û ezîz, roja jinaye ya navnetewayê de hat pêşkêşkirin. Besê Cafarova bi tabloyên xwe sîng û berên dîwarên odeke bajarê Tbîlîsiyê kevnar xemilandin. Naveroka wênayên Besa Peyele Kurdistan û jinên Kurd hostatiya wê ya bilind destnîşan kir. Tevî wênayên wê yê din wênayên li ser bûyarên trajîk yên Şengalê, Kobanî, Laliş jî baldarî tên temaşekirin. Besa Peyele jiyana Kurd û Kurdistanê bi zindîbûneke germ aniye ser tabloyên xwe. Mînak şer, aşitî, huner, evîn, gundê şewitî, sirgûn, koçberî, çiya û baniya, Êş, derd û keda jina Kurd, welatxizî, govend, şert û mercên gelê Kurd û gelek yê din. Pîşengeyê du heftê vê nayên hunermend cî girtibûn. Ciyê dilşadbûnê îro jî xebatên vê li pîşengeya Muzeya Gurcistanê ya Netewayê de cî bûne. Bê gilî, hunermenda hêja du meyên têr û tijî li dû xwe hêştin. Ev meyên tijî çi bûn gelo? Miqdariya du mehan du pîşengeyê wê çêbûn. Tebeşewanê pîşengeyê Besî Xanim herdem di bin bandora xebatên wê yê estetîk û aram de nin. Em bi navê her du şêwekaran Besa Peyale û Lamara Mîrangî we vexwendî vê pîşengeyê li Muzeyê Gurcistanê ya Netewayê dikin. Gudarên delal niha kerem kin gudariya hevpeyvîna me di gel vê nakêş Besa Peyale bikin. Êvara te bi xêr Besî xanim, tu bi xêr hatî û spas ku te wede dît ji bo hevpeyvîna me yê îroyîn. Êvara we jî bi xêr ya radyo gudarê we jî bi xêr. Spas bo teklîfkirinê. Tu çawa derbasî nava dinya huneriyê bûyî? Zarotê de mêla min dikişand vê huneriyê. Zarotê de min hez kir vênayê bikişînim. Besê xanim, ji bilî neqişkariyê tu her wiha gobelîna jî çêdikî û te heta niha gelek gobelîn hazir kirine. Tu dikarî wê xebata xwe ji radyogudarê me re vebêjî? Dema xwendina xwe mektebê min xwest ez vê navê bikişînim. Çaxê pêşenga pêşî mektebê de hate çêkirinê min zaf begem kir. Ez şa bûm çaxê min dît pêşenge Û paşê hîngê gora destdara xwe kir. Çaxê ez hîn dikirim, ez diçûme mala wê. Diçûm wekî ew min hîn ke. Hêdî hêdî ez hîn kirim, digot hîn be, wê kêrî te bê. Demek cara yekemîn pîşengeya te mektebê çêbû. Mektebê çêbû. Şabûm bihar nedikir wekî ew. Çend salî bûy Besê xanim? Donzdeh sêzdeh salî. Min isa begem kir. Belê. Wekî min dilê xwe de got xwezil ez. Isa hîn bûme wekî zû zû pêşengayê min bê çêkirinê, temaşevan jî bibînin. Çawa hûn zanin navbenda bajêr de dimînim û çaxê ez derbas dibûm, çaxê min didît pêşenge, ez disekinî min lê dinêrî min dilê hata digot xwedê wextekê wê hebe wekî pêşenga min jî bê çêkirinê, ez jî ha şa bim wekî xebata min ser dîwêr e. Ev nêta te şikir hate sêrî û ne pêşengeyek, gelek pêşengê te çêkirine esa. Destê te sax bin. Besê xanim, hunermendek heye ku ji te re bibe mînaka bilind? Salê xwendkariya min gela lê begem dikir. Împresyonîst jî, wênekêşê Gurcistanê jî min gela begem dikir. Diçûme muzeya, diçûme dinêrî. Çaxê min wêne dikişand, dive min tiştek ji wan jî hildida û çêdikir. Bandora wan ser xebata te hebûye? Belê, çaxê ez hîn dibûm. Belê. Salê xwendkariyê bala min janra împresyonîzmê dikişîne. Gelek xebatên min û çaxê ez hîn dibûm hebû. Van Gogh, Gauguin, Picasso. Ji xebatê wênekêşê Gurc min gelek begem dikir, Gudiyashvili, Pîrosmanî, Kobuladze. Besê xanim, demek bandora hunera Gurcî ser wênayên te hebû? Belê, Kultura miletê Kurd safî dewlemend e û ez jî ji wan hîn bûme gelek tişt. Kilamê wan, reqasê wan, wênekêşê wan. Çanda miletê Kurd jî zaf dewlemend e. Kultura Kurdistanê zaf mezin e. Helbet jî ez ê hîn bûme ji wan. Şagirtên te hene? Berê şagirtên min hebûn, niha tune ye. Ez gelek dixebitim û wadê min tune. Armanca te, nêta te ya lape mezin çi ye? Tu dixwazî wêneyeke çawa çêkî? Ay niha ez xebatekê çêdikim ya dawetê ye reqasa kurdî. Wêna be yan gobelên be? Eve gobelên e. Kengê wê hazir be ev xebata te? Niha mehekê de. Gor zanebûna me tu deh salan xerîbiyê de dimay. Gelo tu dikarî behsa bandora jiyana biyanîbûnê ser jiyana hunermendiyê bikî? Kultura Yûnanîstanê pir dewlemend û qedîm e. Nav van deha salan Gelek xebat çêkir. Di navbera bîranînên duh yê Yûnanîstanê û jiyana îro ya Gurcistanê de çi guhêrîn kesiyetê de weke hunermend besa peyale de çêbûne? Helbet jî dehesal hindik nîne bona jiyana mirovekî. Çaxê ez hatime Gurcistanê ez dişimîş bûm. Wext zaf zû derbas dibe, merî kal dibe, pîr dibe. Û gere ez zû pê re bigihînim xebatê xwe çêkim, albûm derê, pêşenge gele bê çêkirinê. Fikra min de ne wekî ez herime Kurdistanê wê derê pêşengekê çêkim, xebatê xwe tememî reberî temaşewanê Kurd bikim. Herim lingê xwe dayme ser erdê Kurdistanê û şa bim çimkî eva hesreta min ne salan e. Ez jî dixwazim herim bigihînim welatê kal bavê xwe. Xerîbî zaf zor e. Deh sala wê derê xebitî me. Vênayê xwe çêdikir lê dîsa xerîbiyê cida ye. Min dixwest vegerim welatê xwe. Ez zafî tilbîsê hez dikim û gelek xebatê min heye ser tilbîsê û dixwazim dîsa zêde çêkim, grafîka çêkim, renga de jî çêkim. Dixwazim nîşanî Kurdistanê ku çawa welatê me dide zaf pîroz e, xweşik e. Hine şiklên te de xemgîniyeke mezin heye. Ev xemgînî ji ku hatiye? Em zemanekî isa dijîn Bêla xanim, wekî hemû ciya dora me şer e. Talî tengasî ye, birçîbûn e, koçberî ye. Ev tragediya Kurdistanê Şengalê lap ez hingavtim û loma jî ev her tişt tesîra xwe ser min û ser xebatê min dihêle. Sala 2014 saleke zaf giran bû. Dinyalîkê gela ecêb diqewime. Ez çaxê hemû tiştî sa televîzyonê de dibînim, ber xwe dikevim. Paşê xebatê min de tê kifşê. Vê dawiyê te gelek vêna ser mijara Şengalê, Kobanê, şervanên me, keç û zilamên Kurd bi cilê Kurdî, bi çek û silha çêkirin. Belê, gelek xebatê xwe ser Şengalê, ser Kobanê çêkiriye. Ew ecêbê wê derê dibe, çiqas zarok kuştin, çiqas zarok êtîm man, jin û qîzên me revandin, mala wan wêran kirin. Çaxê hemû tiştî evê dibînî, şev nikarî razeyî. Rast bêjme te, Bêla xanim, ez gelek giriyama jî şev ranazem me. Min kengî ev ecêb didît, ber xwe diketim, digot ez çi bikim. Paşê rûdiniştim, hêrsa xwe, êşa xwe derbasî kaxezê dikir. Paşê dilê min hewekî rehet dibû. Besê xanim pêşengehê de gelek dewletên cîhanê de çêbûne. Zanibû wekî Kurdistanê çênebûne. Elbet jî tu dixwazî wekî li başûrê. an jî Bakurê Kurdistanê pêşangehê te çêbin? Helbet jî dixwazim Dêla Xanim ez wê rojê xeyal dikim bira edleyî be, bira şer tune be. Ez biharim wê rojek jî bê wê pêşangeke mezin Kurdistanê bê çêkirinê. Tu xebatên hunermendên Kurd nas dikî? Tu kîjanê begem dikî? Piştî ku min rûpêla xwe yê Facebookê çêkir, min nasiya xwe da xebatê gelek hunermendê Kurd. Biborînin niha navê wan nayê bîra min. Texmîna min gelek hunermendê hêja Başûrê Kurdistanê û Rojhilatê Kurdistanê hene. Min xebatê wan zaf begem kiriye. Têkiliyên te wênakêşên ciwan re hene? Keçikeke êzdî, keçikeke ciwan, Lamara Mîrengî wênekêş e. Ew ê jî tevî min pêşenge çêkir. Tu xebatê Lamara Mîrangî çawa dibînî? Keçeke zên e. Baweriya min heye paşerojê de wê Lamarê bigihîje derecekî bilind. Wê xebatê zaf baş çêke. Besê xanim, tê bîra te li sala 1980 roja çandên kurdî li wir derbas kirin. Amadekarê wan rojê çandê bûn Keremê Anqosî, Radyo Kurdî. Hingî pêşengeha hunermendên kurd çêbû. Xebatên 17 wênakêşên kurd li ser pêşengiyê hazir bûbûn. Îro kê bûne ji wana Tilbîsê? Nîvê safetê vira namînin, çûne Ewropê. Niha vira maye Anton Mîrzoyê, Têmûr Kulîyan, Ando Çildergûşî, Heyf Rame Mirazê Dawûdî be, par çû Ramê, ew jî yekî zafî zên bû. Rame rihê wî be, Mirazê Dawûdî bi rastî jî wênakêşekî gelek hêja bû, gelekî zên, fireset, mixabin, ciwan bû, ne wedê mirina wî bû, cihê mikanê wê bihiştî be, Rame Xwedê rihê wî be. Rame Mirazê Dawûdî be. Sala 1980 Keremê Enqûsî alî min û Anton Mîrzoyê kir, pêşengeka baş çêkir ya personalî, Xwedê sihetê bide da. Wekî ewî gela emek da me, pêşenga me alî me kir, başî wî wê pêşengê me zêde xebat çêkir, xelqê em nas kirin. Ez dil û eşq dixwazim spasîke mezin bidime Keremê Enqûsî, ewî gela alîkarî da hunermendê Gurcistanê Kurd. Pêşenge çêkir, roja kultura kurdî derbas kir, konsertê çêdikir, alîkarî daye geleka sazbendê me, tiyatrê. Emekê Kerem gelek e bo nexweyîkirina kultura me. Ewî gelek emek daye cahilê me. Besê xanim, tu bi xebatên xwe çi dixwazî bêjî me temaşewana? Ez kêfxweş im wekî dikarim fikrê xwe, hestên xwe, wêneyên xwe tînim ziman. Di nav portrê û wênayên te de meriv bi tevgirêdana jinên Kurd ên yên Serhedê qasî 140 sal berî niha dibîne. Tu neçûyî Kurdistanê, tu çawa wan cil û bergên jinên Kurd dikişînî? Ez mala Êzîdî de mezin bûme. Tê bîra min daweta da şîna da şaye de cilê kurmancî xwe dikirin. Tu niha bi çi ve mijûl î, çi dikî naka ser çi dixebitî? Niha ez gobêlenekê çêdikim, reqasa Kurdî, kincê cilê wan a yê Kurdî ye. Kompozîsya min de devçî û zirneçî. Besê xanim ez nikarim ji te pirs nekim. Prototîpa jina Kurd tu çawa dibînî? Dema niha de rola wê di civaka me de çawa ne? Hatiye guhastin yan na? Rola jina Kurd mezin e. Jinê Kurdistanê, jinê Gurcistanê, jinê me jîr in. Şikirê dî hemû derecê de jiyanê de pêş in. Him dixebitin, karê malê dikin, zarokê xwe xweyî dikin, dixebitin. Dilê min diêşe wekî hinek mala de qedrê jina negirin. Gere qedrê jina bigirin, ewana stûna malê ne. Keda jinê gere bê şêkirandin, bareke giran e ser stiyê wê, mal, xebat, hînbûn, hemû tişt ser stiyê wan e ya lê hene mal kî derê qedrê jina negirin, nayê qîmetkirinê. Fikra min herkê civakek qedrê jina negire, ev civak pêş de neçe. Belê Besê xanim rast e. Hemen demê de ji bo avakirina jiyaneke azad û weke hev berî her tiştî pêwîst e civak bi xwe azad be. Belê. Lê şikir jin îro dereceyê tendurestiyê, perwerdê, polîtîkayê, çandê, hunerî de jî pir pêş de çûne. Li ser vê bingehê eger van pîvanan nirxandin û pirsgirêk çareser nekin, tu civak û dewleteke serbixwe ava nabe. Dawiyê de ez dixwazim bêjim îro asta ku jinên Kurd gihîştine asteke gelek bilind e. Serkeftinê ku jinên Kurd di warê zanistî, rêxistinî, çalakî, eniya şêr de bi dest xistine pir wate ye û pir giring e. Nav û dengê jinên me yê şervan, qeyreman û mêrxwasiya wan li cîhanê belav bû. Ez bejna xwe ber van ditewînim. Belê rast e ez jî. Besê xanim spasiya te dikim û em gelek şad û bextewar in ku te ev derfetê hevpeyvînê da me û em di xebatên te yên paşerojê de serkeftinên hin mezintirîn ji te re dixwazin. Cardin gelek spas ji bo emekî te ya salan û ji bo keda te ya bi nirx û bi rûmet. Ez jî Bêla xanim ji te û xebatiyê radyoyê gelek razî me bona teklîfkirinê û hevpeyvîna îroyîn. We re jî serkeftinên mezin dixwazim. Gelek spas. Bêguman wênakêşa Kurd Besa Peyale Cefarova di rêza wênakêşê Gurcistanê navdar de cî digire. Ev li kovar û albûmên ji alî komên wênakêşê profesyonal yên Gurcistanê tê veşandin. Besa Peyale çend salên dawiyê de gelek xelatên bilind wergirt û li Gurcistanê, Rûsyayê, Almanyayê, Yûnanîstanê tevayî 15 pêşengehê vekir. Wênayên Besa Peyale pir bi nirx, bi wate, germ û reng xweş in. Û ev wênayên xwe çanda Kurd hem bi Kurdên ku dûrî hevdu ne dide nasandin û hem jî biyaniyan. Xebatên wê li cîhanê ji alî gelek kesên Kurd û biyaniyan ve balkêşî tên şopandin. Taybetmendiya wênayên Besa Peyale nêrînek cuda, rengên zindî, baş bi karanîna ronayî û kompozîsyon zexm in. Em hêvî ne ku şêwekara delal şûnda jî bi afirandinên xwe bi deng û qêrînên rengan aşitî û aramiyê bide cîhanê, bide gelê Kurd û navê jina Kurd jî hîn û hîn bilind û xurt bibe. Em wênakêşa me ya delal re Besa Peyala Cefarova re di kar û jiyana wê de serkeftinên mezin û xweşbextiyê dixwazin. Nizanim, nizanim çima tu nayê Nizanim, nizanim dil maye tenê Dixwazim nikarim serên dernayê Dinalim, dinalim seva te yarê. Hêdî hêdî tu dûr çûyî ji min lê yarê Çavê min dî û gote min sivê êvarê Hêviya te mam wê êvarê ez bin vê darê Soza te da min nehatî bûyî dilsarê Soza te da min nehatî mayî dilsarê. Nizanim, nizanim çima tu nayê Nizanim, nizanim dil maye tenê Dixwazim nikarim ji dilêm dernayê Dinalim, dinalim seva te yarê. Gunê xwe ya dijmin bîne tenê me warê Vê dinê kesî naz nakim. Xêncî te yarê. Rojê me xweş bi bîr bîne heyfa te nayê. Ser soza xwe tu bimîne bî îsaf yarê. Ser soza xwe tu bimîne bê îsaf yarê. Nizanim, nizanim çima tu nayê. Nizanim, nizanim dil maye tenê. Dixwazim nikarim ji dilêm dernayê. Dinalim, dinalim seva te yarê. Nizanim, nizanim çima tu nayê. Nizanim, nizanim dil maye tenê. Dixwazim nikarim serên dernayê. Dinalim, dinalim seva te yarê. Guhdarên delal veguhdarîya beşeke bernameya Radyo ya Teze ji rêzanivîsa jinên navdar kir. Îro veguhdarîya jînenîgarî, kar û hevldana vênakêşa navdar Besa Peyale Cafarova kir. Bername Bahar Ozturkî pêşkêşî we kir.